Civata Ewlekarîya Netewên Êkgirtî reşnivîsa biryareka Rûsî bo lêkolînê li ser hêrişa çekê kîmyawî li bajêrê Dûma ya Ghûta Rojhilat red kir, li dema Rûsya reşnivîsa biryareka Amerîka bo lêkolînê vîto kir û ev e bû egera bersiveka tund a Amerîka. Tevî bixêrhatina germ di navbera balyoza Amerîka û balyozê Rûsya bo Netewên Yekgirtî, Nikki Haley hêrişeka tund bi ser Rûsya û piştgiriya wê bo rijêma Sûriye kir. Piştî Rûsya û Sûriye deng dijî bernivîsa biryareka Amerîka dayîn ku daxwaza lêkolînê bo diyarkirina aliyê berpirs di hêrişa çekê kîmyawî diket. We have reached the moment when the world must see justice done. Em gehiştîne xalekê ku divê cîhan dadweriyê bi cih bikit. Dîrok dê vî demî tomar kit. Li dema civata ewlekariyê erkê xwe bi cih nekir yan neşiya xelkê Sûriya biparêzit, digel van her du helwêstan Amerîka dê bi erkê xwe rabit. Balyoza Amerîka endamên civata ewlekariyê handan dengî bo bernivîsa biryara Amerîka bidin ji ber ku dê derfetekê bidet bo destnîşankirina lêkoleran û misogerkirina lêkolîneka serbixwe. Nûnerê Rûsya Vasîlî Nebenzîya got, taybetmendên Rûsî li ser erdê çi belgeh bo bikarînana çekê kîmyawî nedîtin û Amerîka bi peydakirina behana bo kirdareka leşkerî dijî Sûriye gunehbar kir. Eger tu dixwazî biryarê pesend bikin, da hêrişeka leşkeriya neqanûnî pêk bînî, divê tu bizanî tu berpirsyariyetiyê heldigirî, lê ya tu dixwazî bikî biryareka kevne bi cih bînî. Lewa tu li behana digerî. Amerîka dibêjitin, eger civata ewlehiyê çi neket, Amerîka dê bi tenê karekî biket û ev e lawazkirina vê civatê ye. Li roja Duşembê Serokê Amerîka Donald Trump hêrişa bi ser sivîlan bi çekê kîmyawî bi tawaneka mezin nav kir û li demê kombûnê digel karbidestên siyasî û ewlehiya Amerîka bo gehiştin bi biryarekê bo bersivdana hêrişa çekê kîmyawî, Serok Trump got kî berpirs bit wê bihayekî giran bidet. If it's Russia, if it's Syria. Eger Rûsya be, yan Sûriya, yan jî Îran, yan hemû pêk ve bin, em dê aşkira bikin û dê bersivekê li demeke nêzîk bideyin. Wezareta Derve ya Amerîka tekez kir ku mebesta lêkolîna taybet û serbixwe bo aşkirakirina encamderên hêrişê ye, ne bi tenê bo diyarkirina cûrê jehra hatî bikar înan. Because not only do you need that body to investigate. Ji ber ku tu bi tenê naxwazî lêkolîn li ser cûra jehra bikarhatî bikey, lê dixwazî aliyê berpirs bihête aşkirakirin. Em dizanîn madeka kîmyayî ya hatiye karanîn, lê di vî demî de em nizanîn çi cûre jehrek e. Serok Donald Trump peywendiyên telefonî digel Serokê Fransa Emmanuel Macron û Serokwezîra Brîtanya Theresa May û çendîn hevalbendên Amerîka kir û Koçka Spî got Serok Trump bi nêzîkî digel hevalbendên Amerîka kar dike. So as you may have seen, the president spoke this morning with. Serokê her wisa digel Serokwezîra Brîtanya Theresa May axift û her du rêbera zêdegaviyên Serokê Sûriyeyê yên dijî mirovaniyê şermezar kirin û qayil bûn rê nedene berdewamiya bikarînana çekê kîmyawî. Ji ber vê çendê serokî seredana xwe bi welatê Kolombiya helweşand. Serokwezîrê berê yê Brîtanya dibêjit eger em bêdeng bûn li ser hêrişa kîmyawî ya Dûma, em dijî biryarên civata nêvneteweyî radwestîn. Em li vêrê behsa kiryareke leşkerî ya berfireh nakin, em behsa kiryarekê dikin li gor belgehên bi dest kevin. Û eger piştrast bû û me çi nekir, em dijî biryarên civata navnetewî radwestin û em rê didin bikaranîna zêdetira çekên kîmawî. Digel zêdebûna îhtimala pêkînana kirdareka leşkerî dijî Sûriye, dezgehê kontrolkirina hatûçûna asmanî ya Ewropa hûşdariyek belav kir û dibêjit renge li 72 demjimêrên bêt mûşekên krûz bêne bikarînan. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.